Belê niha bi nava kampa Roj de ne ya penaberê bajarê Hesekê ku ev nêzî 10 rojan e li gundê Girê Reş hatiye vekirin. Me dixwest em bizanibin ser rewşa penaberên vê kampê îro bisekin. Berpirsê vê kampê Adil Abdullah bi me re ye. Me dixwest em bizanibin mamoste tu ser hejmara penabera tu ji me re behsê bikî. Li gorî agahiyê me hejmara wan roj bi roj zêde dibe. Rast e. 25 mehê ve me dest pê kiriye ke weke îdaran kantonê hazirî me heye ji vê mixeymî re. Penaberê me destpêkê de mal mal hino hino hatin lê me de. Alîkarî ji munezematê me heyva sor bî, heyva ya me rojava bî. Li vê dê munezema rojava bî alîkariya me kir û ew munezematê dî jî hino hino piçû alîkariya me dikirin bes ekterê xwe heyva sor û ya rojava alîkariya me kirin û teban kantona Cizîrê bi texsîr ew ji xwe îdara Hemîd bi şeklê am ew xebata wa pêk tînin. Tu dikarî ji min re behsa hejmara penaber malbatên ku niha li vê kampê roj bi roj gor agahiyê me zêde dibin. Rast e. Îro jimara penaberê me bi şeklê am niha gihaye 178 mala. Roja yanî em dibînin roj rojê çar mal pênc mal ji me re tên. Û va niha munezemeka dîtir jî munezeme dibêjin NRC va qewaedê hûn ber çav e jî ev qewaedê wan tiştên wan tên avakirin jî welekî dî jî ke îdara vê kampê jî hemamat û ew tiştê wan hazir bîn hemî lenga de heye bes ema munezema NRC niha qewaedê wa çê dike dor 110 qewaeda niha demê va 12 roja de wê hazirî wa jê re heye û van em ê wan cih bikin û heta demeka nêzîktir de em ê hê jî hazirî bikin yanî 280 heta 270 qewaeda em çê dikin navê wa qaîde em ê bi rengê nîzamî û rengê taze tê çêkirin û rengekê munezematê alemî ser disekinin ser vê tiştê. Baş e, hinek alîkarî rêxistin munezemat alîkarî çawa tê belavkirin ser penaberan? Alîkarî yewmiyen ke me got jî heyva sor e. Munezema Rojava ye, wekî tir jî hikûmeta me ya herêma ya kantona Cizîrê de ye û munezemat tên. Munezemat bes ew xwesteka tenaber bixwazê hê pêk nehatiye. Yanî ew xwesteka hacetê wa pêk bînê hê neanîne. Rastî jî em daxwaz dikin hemî munezematê însanî ino vegerên yanî vî muxeyemî ev muxeyemî jî bi rengê însanê bazdayî ne yanî hew jî rewşa ne baş e Hesekê de û hem miletê me Iraqî jî vel vê dê hene. Yanî bi her du aliya ve li vê dê me cih kirine. Em dixwazin ji yanî munezematê alemî hemî alîkar bin me re rastî li vê dê qenem daxwaz. Gelekî spasiya te dikin. Ji bilî vê kampê dibistanên vê bajarê Dêrikê û gundewarê wê jî hatine vekirin. Ji ber penaber gelek penaber lê niştecî bûne li wa dibistana.